Xanima Leyla tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Helmeta 16 rojî ya nehêlana tundiya li dijî jinan Evrûke li Kurdistanê jî hevawayê cîhanê dest pê kir. Hemî salan 16 roj bû nehêlana tundiya dijî jinan bes in. Silav Îman Xan, silav li te û li temaşevanên Kurdistan 24 bin. Roj ev 16 rojê hatine destnîşankirin ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo berengarbûna tundûtîjiya dijî jinan pêngaveke giring e, bes bê guman bes nîne, pêwîst e berdewam rêxrawên jinan, komalgeha medenî, mîdya, afret bi xwe, hikûmet, dezgahên peywendîdar, komalga hemî pêk ve harîkar û hevkar bin bo berengarbûna tundûtîjiya dijî afretan. Baş e. Xanima Leyla, tu endam perlemana pêştirê yî. Em behsê rolê jinan di perleman, di hikûmraniya Herêma Kurdistanê bikin. Ka tu çawa dibînî? Bêguman eger em berê xwe bideyne hikûmraniya Herêma Kurdistanê bi taybet bû li sayê hikûmraniya Herêma Kurdistanê jin ev rû me dît seroka perlemanî bûye, wezîr bûye, endamê mekteb siyasiyên partên siyasî bûye, rawêjkar bûye, rêveberiya giştî bûye, mamosta zankoyê bûye, ragir bûye, komeka postên siyadî destê afretê de bûne li sayeyê hikûmraniya Herêma Kurdistanê ku ev e jî pêngavên dilxweşker in. Bêguman afret heta şiyaye van gehîte van qonax û va qonaxan tekîd yanî berbest û rêgirî hebûne. Şiyaye wan hemî berbest û rêgiriyan derbas bikete û bigehîte wan merhelan. Tekîd rol hebûye bes em em waqî ege sehkeyne Herêma Kurdistanê destpêkê û muqarene bikin li berî û digel nûke bîdayetê hikûmeta Herêma Kurdistanê delîve da jinê ku bête nav gorepana siyasî de rolê xwe bibînîtin ku komalgayê jî bawerî pê hebît bişit wê hêza xwe ya rasteqîne ku hêza şiyan heye ku wekû afret beşdariyê komalgayê de bike di hemî biwaran de bike di biryardanê de biket hikûmetê ev delîve da destpêkê de yanî wekû kota da jinê da komalgahê bawerî bi jiyanê şinê jinê hebin û jin jî bi xwe îzbata xwe di nav komalgayê de biket xweşbextane ew kota bû delîveyeka gelek baş welê hat nûke em dibînîn di Herêma Kurdistanê de li sayeyê hikûmraniya Herêma Kurdistanê de jin bi dengê xwe evro dibîte perlemantar evro dibîte endama mekteb siyasî dibîte endama serkirdatiya partên siyasî ku ev e hemî bi rastî pêngavên dilxweşker in bo afretê de ku rolê xwe bibînîtin nav gorepana siyasî de û beşdariyeke rasteqîne di biryara siyasî de biketin. Sal bû salê rêjeya jinan di hikûmeta Iraqê de kêmtir dibît. Ege em berê xwe bideyne Herêma Kurdistanê bi taybetî kabîneya nehem, rêjeya jinan gelek zêde bû. Yanî sê çar wezîr jin bûn digel seroka perleman, ji bilî rêveberan, perlemanteran û pê de biçî gelek desthilat bi jina hate dan. Evê baweriya bi jina hatiye dan heta çendî hêz û îrade û bawerî li dev komalgehê çêkir ku zêdetir baweriyê bidene jinê bihêne nav cumkeyên desthilatê û bibine xudan biryar. Tekîd pêngavên Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo parastina mafê jinê, bo delîvedana jinê pêngavên gelek giring bûne ku jin şiya hêza xwe bînte nav komalgahê de. Bi taybet li kabîna nehê em şên bêjîn em bawer in jî ev kabîna dahatû ji da dê rêjeya jinan berfirehtir bît û beşdariya jinan dê pitir lê hêtin. Ev e hemî we diketin ku desthilata siyasî û hikûmeta Herêma Kurdistanê baweriyeka temam bi jinê heye û û tumuha wê êkî jî heye ku jin bil bi milê zelamî beşdariyeka rasteqîne biketin û em dilxweş in jî bi siyaseta hekîmane ya serkirdatiya Herêma Kurdistanê ku dê qonaxê dê merahil hên digehîne wê qonaxê jî jin ku em nûke eger 30 sadê bîn em wê bawerê dayne ku desthilata siyasî û hikûmeta Herêma Kurdistanê dê hemî hewla detin ku jin bi yeksanî eger zor cara jî eger em sehkene zor welatên pêşkeftî ew yeksanî jî derbas kiriye Îtîmadê ser şiyan û îmkaniyatê jinê dikin. Zor welat hene rêjeya jinan hikûmetê pitir e. Yan di perlemanî de pitir e ji ber ku hişyariya komelgayê geştiye astekî ku baweriyeke rasteqîne bi jinê heye wekû mirov ku di beşdariyê di hikûmetê de bike, di perlemanî de bike, di hemî. Wan cihên biryardanê de biketin. Pêngavên hikûmeta Herêma Kurdistanê tekîd keyne ve pêngavên dilxweşker in. Hêzê dete jinê, baweriyê dete jinê ku rolekê rasteqîne jî dete jinê û em umêd me umêd jî heye ku dê ev rêjeya 30 sedê dê pitir lê hêtin û eva eva hemiya giringtir ew e ku jin Nûke ew wextê jin tête danan jî pîverên îmkaniyatên jinê û şiyanên jinê pêşiya her tiştekê têne ber çav wergirtin. Ne bes tenê wek ku ev e afret e rol pê te dan, bes wek ku ev e ji ber ku şiyan û îmkaniyat jî hene rolê wek ku jinek jî û îmkaniyat û şiyanê wê jî îstîfadê lê tête kirin. Xanima Leyla, em li pêşiya pêkînana kabîneya dihem ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ne. Serokwezîran Mesrûr Barzanî her dem dibêjît ez di gel mafê yeksaniyê me lê pêwîst e jin bi xwe jî bihêne pêş. Ew têde hebîtin ku bişên rolê xwe bigêrin, bişên bi erkê xwe berpirsyariya xwe rabin. Eger ne bi serê xwe ew di gel pêdana mafê yeksaniyê ne. Bi taybetî ji bo kabîneya dahatî. Weke jinek dest pê kê, weke parlamenterek di nav cûmkeyên desthilatê de bergêrî ji mafên jina kiriye. Hîn daxwaza çi dikin heta ku zêdetir jin bi hêz bin, bi bawer bin di nav komalgehê de? Belê Îman Xan, ekîd hikûmetê rol daye jinê bes bêguman tekîd jî min amaje pê kir eger berê hingî wekû kota jin yan ehzabê siyasî jin wekû bo meseleka demokrasîbûnê ev parteka siyasî ya jin tê de hene bes aya parta ew parta siyasî ya ku jina dete pêş yan ew hikûmeta ku beşdariya jinan pê tê te jin beşdariyê tê de dikin çend baweriye bi şiyan û îmkaniyatê jinê hene ku pêwîst e baweriyeka rasteqîne bît ku hikûmeta Herêma Kurdistanê Pê heye, em bawerîn jî pê hebûye û dê pê hebî jî û dê berdewam jî bît. Bes bê guman jin jî pêwîst e xwe pir bawer bîtin, pir şiyan bîtin, pir îmkaniyat bîtin ku bişêtin. Eger nûke hikûmetê û ew yasayên ku hikûmeta Herêma Kurdistanê hatîne danan, ew rêjeya beşdariya jinan, ev delîveya jina hatiye danan, ew jin tê de bîtin. Eger jin ew rolê ku pêwîst e bibînîtin nebînîtin, hingî Çi gunehiya şên bêjîn desthilat berpirsyar niye. Yani li wêrê de ku jin delîve daye jinê, firseta dayê, pileşiya dayê, firsetê baş dayne jinê jî bes eger jin pêwîst e bi xwe bi xwe jin xwe ava bike, pir şiyan bît. Eger miqarine berî bikin min amaje pê kir renge jin wekû jin dabîte pêş bes nûke qonaxeke xelkeke jî hişyar biye û hikûmet jî Ewlewiyetê de te jinê pir şiyan û pir îmkaniyat û pir bawer. Eger ev îmtiyaze ev îmtiyaze jinê de nebin, jin dê çawa şêtin rolekê rasteqîne bigêrîtin, bi di komelgahê de, di hikûmetê de dewrekê baş bibînîtin. Baş e. Leyla Xan, heta çendê tu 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 wê bawerê dayî hatina jinan zêdetir bû pêş di nav yan jî zêdebûna rêjeya jinan di cimgeyên desthilatê Tundiya li ser jinan di civakê de kêmtir diket. Tekîd çend jin beşdariyê biket ne tenê di biryardanê de di hemî dam û dezgehên dîke de wekû mamosta bît, wekû endazyar bît, hemî biwarên dîke wekû komalgahên medenî bîtin evane hemî taybet li biryardanê de ku li wêrê de şêt biryara bidetin. Tekîd, yanî çend beşdarî zêdetir bîtin, ew derencamê wê yekê ye ku hikûmraniya Herêma Kurdistanê û hikûmeta Herêma Kurdistanê piştevan e û dû jî komelga hişyar bûye û jin di wê di posta de dê weketin çend jin berev pêş biçîtin, jinê dî jî dê hewla wê yekê den ku her yekî di biwarê xwe de perevpêşbûnê çêde dirust biketin û îmkaniyat û şiyanê xwe berevpêş bibetin. Tekîd, çend rêjeya jina zêdetir bibîtin. Dê hişyariya komelgayê ekîd pitir e û baweriya jinan jî bi jinan dê pitir bît. Baweriya desthilata siyasî jî bes ev ew zêde bûne. Di îmkaniyat û şiyanê jinê di gel de hebin ku rolê xwe bibînîtin. Hem bo eger biryarê di siyasî de bît, biryarê di dirust û tendurist bihêne dan, eger di dam û dezgehê dî de jî bîtin, bibîte nimûneyeka ciwana jinan. Ku hem komelga baweriyeke mukumtir bidete jinê û hem jin jî baweriyê pitir bidete jinê û hem desthilata siyasî jî bişêtin baweriyê bidete şiyanên jinê. Baş e, gelek spas xanima hêja Leyla Ebdulcebar, endama berê ya Parlemanê Kurdistanê ji Dihokê. Bi xêr hatî xanima hêja.